Piştî kontrolkirina bendava Feratê li gel bajarê Tebqayê li Rojavayê gundewarê reqa beriya çend rojan ne. Hêzên Sûriya Demokratîk dê bendavê radestî hikûmeta rejîma Sûriyê bikin li gorî ku rojnameya Wetan ya girêdayî rejîmê dibêje. Lê hîn rayedarên hêzên Sûriya Demokratîk tibersiv li ser van agahiyan nedane. Rojnameya Wetan ya bi ser rejîmê ve li ser zarê jêderekî Kurd eşkere kir, ku fermandariya hêzên Sûriya Demokratîk û rejîma Sûriyê gihane rêkeftinekê, ku ew bendava Feratiya ku di heyama hefteya borî de ji rêxistina Daişê hate paqijkirin, radestî dezgehên hikûmetê yên rejîmê bikin. Lê taniha fermandariya hêzên Sûriya Demokratîk bi fermî tibersiv li ser van agahiyan nedaye. Hêjayê bîrxistinê ye odeya operasyonên Gazeba Ferat beriya Dirojan di daxuyaniyekê de bo raya giştî ragihande, ku dê ew ê rêveberiya herêma Tebqa radestî Encûmena Sivîlî ya Tebqa bike, da ku rêveberiya bajarê xwe bike. Piştî ku bajêr bi temamî ji mayîn û bermahiyên rêxistina Daişê were paqijkirin. Her wiha fermandariya hêzên demokratîk di heman daxuyaniyê de bendava Feratê wekî dezgeheke niştîmanî Sûrî bi nav kir û got ku dê ew dezgeh xizmeta tevahiya herêmên Sûriyê bike.